Eger ez bi zimanê mirov û milkiyetan bêjim, lê hezkirina min tune be. Ez bûme wek sifirekî ku deng derdixe an ji zengilekî ku dike çinge çing. Eger peyxamberîtiya min hebe û ez hemû sirran û her zaniyayê bizanim û eger baweriya min a tam a ku çiyayên ji cihê wan rake hebe, lê hezkirina min tune be, ez qet ne tu tişt im. Eger ez her tiştê xwe bi alîkarîtî bidim û bedena xwe ji bo şewitandinê teslîm bikim, lê hezkirina min tune be, qet feyda min jê tune. Hezkirin sebir dike, hezkirin dilovaniyê dike, hezkirin çavnebariyê nake. Xwe mezin nake, boz bilindiyê nake. Tiştên ne li rê nake, li feyda xwe nagere, hêrs nabe. Lê xerabiya kesî nagere. Bi neheqiyê şa nabe, lê bi rastiyê şa dibe. Bîna xwe dide her tiştî de fireh dike. Ji her tiştî bawer dike. Heviya xwe ji her tiştî heye. Li her tiştî sebir dike. Dawiya hezkirinê qet nayê lê xeçî. Pêxamberîtî ne we betal bibin. Xeçî zimanên ruhanî ne we rabin xeçî zanin ê wê betal bibe. Çimkî zanîna me kêm e û peyxamberîtiya me kêm e. Lê çaxê ku bi kêmayîtî be yê kêm wê betal bibe. Çaxê ku ez zarok bûm min wek zarokan digot. Wek zarokan fêm dikir. Ez wek zarokan difikirîm. Çaxê ez bûm zilam min dew jî tiştên zaroketiyê berda. Çimkî niha em di neynikê de ne zelal dibînin. Lê hingê em ê rû bi rû bibînin. Niha ez hinekê dizanim. Lê wî çaxî çawa ku ez tam têm zanîn, ez ê tam bizanim. Îcar her sê dimînin, bawerî, hevî û hezkirin. Û ji wan ya herî mezin hezkirin e.